Pisîk û zilam. Xweziya min ne bi dilê pisîkê ne jî bi dilê xwediyê malê. Hûn ê bibêjin çima? Werin em bi hev re li çimaya vê gotinê binerin. Pisîka ku her car bi nêta xwarinê xwe bi xêrîkê re berda hundir, vê carê çawa xwe berdabû jêr, bi derba çoyê xwediyê malê êşiyabû. Bi vê êriş û êşê re li hev şaş bûbû. Bi hesabê wê, ew ê tiştan bixwe û wek her car kengî derî vebe, ew ê bireve here derve. Nizanîbû xwediyê malê xwe daye benda hatina wê. Çawa xwe jor de berdabû jêr, zilêm ew dabû ber derbên ço. Pisîkê nema zanîbû bê ew ê çi bike û ew ê çawa xwe ji derbên ço rizgar bike. Zilêm li wê dixist û jêr re digot: Mîrat, çawa tu di vira re hatiyî, divê dîsa tu di wira re herî. Xwediyê malê wek xurtên di ser xwe re çûyî, ji xurtiya xwe bawer, tiştekî nabe dida ber wê. Pisîkê karîbû ji jor de xwe di qulika bi xêrîkê re berda jêr, lê nikarîbû di wira re here jor. Ne di hikmê xwe holkirin û çengkirina wê de bû. Wek kesên neheq û sûcê wan hebe, wê jî çav li revê pan kiribû, lê cihê pê de here tune bû. Zilam fersenda revê nedidaye. Derî û pace lê girtibûn û bi wî çoyê êşê dibariya li dû wê bû. Wek qelsan ji ber êşa canê xwe vir de wê de direviya. Nerîbû ji çoyê destê zilêm xelasî tune ye, wê jî ji tirsa rihê xwe êrişî xwediyê malê kiribû. Îcar xwediyê malê li hev geriyabû. Çawa ku ji ber êrişa wî pisîk li xwe heyîrî bû, îcar dora heyîrêya wî bû. Aya wî bû ji ber derbên pisîkê. Wek pisîkê hesabê wî jî li hev derneketibû. Bîr nebiribû ku ew ê pisîk jî li wî xe. Bi girtina derî û paceyan rêya revê ji xwe re jî nehiştibû. Her cara ku pisîkê ji tirsa rihê xwe deng ji xwe dianî û xwe li nav çavên wî dixist, canî wî diêşiya. Qey pisîkê fêm kiribû lêpilanîn fereca xêrê ye. Bi lêpilanînê re li zilêm bûbû piling. Zilêm ji tirsa pisîkê nema zanîbû bê ew ê çawa karibe xwe bikîne derî. Îcar pisîkê fersendiciyê sendibû û hê xwe li nav çavên wî dixist. Qey carinan dinya bi dorê bû ne bi zorê bû. Heta ku zilêm xwe gihand bû derî û roniyê xwe berdabû hundir, pisîkê jî ew ji halekî derxistibû xistibû halekî din.